li Tirkiyê penaberên Sûrî ditirsin pirsa vegera bo welatê wan têkeve rojevê. Hilbijartinên şeredariyên Tirkiyê û şikestina Partiya Desthilatdar li her du bajarên mezin Stenbol û Enqereyê dilgiraniyek zêde li ba penaberên Sûrî çêkir. Beşekî penaberên Sûrî tirsek li ba wan çêbûye ku bi hatina partiyeke din ser desthilatê dibe ku proseya vegerandina wan bo Sûriyê bi lester bibe û dibe ku rê nedin wan ku demeke zêdetir li Tirkiyê bimînin. Koçberê Sûrî Nesîf Mihemed dibêje derbarê vê pirsê de ev yek peywendiya wê bi min nîne ku li ser biaxivim lê ez her dem dibêjim divê em vegerin kî li ser desthilatê be. Armanca me ji bo em vegerin Sûriyê çi ye? Ji ber Sûriye welatê me ye, bi rastî Tirkiye ne welatê me ye. Li Tirkiyê 3 milyon û nîv penaberên Sûrî hene û beşek zêde ya wan penaberên Sedorkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan weke parêzvanekî xwe dibînin. Lê bi lawazbûna Partiya Erdogan di hilbijartinên vê dawiyê de pirsa vegera penaberên Sûriyê bûye mijareke germ. Di nav penaberan de her penaberek jî nerênek wê ya cuda li ser wê yekê heye. Koçberê Sûrî Emar Çelebî dibêje ez ji wê yekê natirsim ku vegerim Sûriyê. Ew xelk ji vegere ditirsin ji ber malên wan weran ve êran bûye. Vegera penaberên Sûriyê ji Tirkiyê bo welatê xwe di demekê de tê ku piraniyê wan li Tirkiyê jiyanek taybet bo xwe dirûst kirine û dest bi kar û kedek berhemdar kirine. Ev yek jî bûye sedema ku beşekî wan penaberan naxwazin vegerin welatê xwe û dixwazin demek dirêjtir li Tirkiyê bimînin.